Girî spî ban dike, bangînî YPG dike. Girî spî ban dike, bangînî YPG dike. Girî spî ban dike, şervanan dor xwe kom dike. Keçên me şehîd dibin, gelek dibin ji bo çi ye? Xortên me şehîd dibin, gelek ji me re zayîne. Ger em xwînê nerjînin, em Kurdistanê nas Ger em xwînê nerjînin, em Kurdistanê nas tînin. Namirin, namirin, şehîdê me namirin. Namirin, namirin, lehengê me namirin. Mevziden mevziye fırlayan, canını savaşa adayan. Mevziden mevziye fırlayan, canını savaşa adayan. Yorgunluk, aç susuzluk demeden, yılmadan savaşır gerilla. Yorgunluk, aç susuzluk demeden, yılmadan savaşır gerilla. Ha gerilla, gerilla, gerilla. Halkımın umudu gerilla. Ha gerilla, gerilla, gerilla. Cihanın umudu gerilla. Yanî şehîd Rohat re em demeke dirêj bi hev re bûn. Yanî teqrîben çar pênc mehan bi hev re bûn. Yanî hevalekî dûm dixwast yanî moralê hevala dûm radikir yanî. Taybetmendiyeke xwe wisa hebû yanî axaftinê xwe bi seknê xwe yanî dûm moralê hevala yanî dûm bilind dikir. Hevalekî dûm kêfxweş bû. Yanî ti tiştek yanî moralê wî nedixist. Yanî strana stran digotin, tembûr lê dixist. Yanî hevalekî zaf baş bû. Yanî ji bo şehîdketina wî jî yanî hetana emîn yanî em dibêjin qêkê wê rojekê were yanî. Emîn ne bawer in ji bo şehîdketina wî. Yanî zaf jî göreva hez dikir. Yanî ku heval diçûne ciyekî heta bi hevala aciz dikirin ji bo biçe görevê. Yanî görev zaf hez dikirin, dixwast dûm kar bike. Yanî dûm kar dikir. Yanî ji bo şehîdketina wî jî em ne tam ber hev dibûn yanî nêz hev dibûn. Yanî ji bo şehîdketina wî jî hevalekî xwe ser satir bû. Şehîd ket, xwest wî ji wir derxe. Yanî ji bo hevalê xwe şehîd ket. Yanî ve vir de ji xwe ye dike ku hevaltiyê xwe çiqas xort e. Yanî ji bo hevalê xwe şehîd ket. Yanî hevalê xwe şehîd ket, wî alî satir ket, wî jî dixwest wî derxe, di wir de şehîd ket. Yanî ji bo wê em karin bêjin hevaltiya xwe îşte vir de ji xwe ye dike ku zaf xort e. Yanî zaten malbatê xwe jî em dizanin ku welatparêz e yanî xwişkeke xwe jî heye ew jî tevlî bûye. Yanî malê de du kes tenê ne ew her du jî tevlî bûne. Yanî ev jî girêdanbûna xwe part yanî hereketê xwe ya dike yanî. Yanî her tiştê xwe bi seknê xwe bi her tiştê xwe re yê hereketê bû yanî xwe dabû hereketê xwe feda kiribû. Rast e yanî hertim yanî min û wî yan me tembûr lê dixist wî jî stran digotin. Yanî heta niha jî heta ku ez tembûrê dibînim ewa tê dûm bîra min. Yanî nebirkirina wî jî wê wir de pêş bikeve yanî. Em wî ti carî bîr nakin. Şehîd, şehîd, ey şehîd, şehîd.